وێنەیەکی هەمە ڕەنگ و جوان. Di nav bexçeyê rêngan de temaşevan dikare çargoşiyên hindesî an jî yên geometrî bibîne. Di hundirê çargoşiyan de gewdeyên nenas û nediyar hatine nîgarkirin, ango bicîhkirin. Her gewde di çargoşê de ji navenda xwe ve bi mîxekê û qaşîlkê hêkekê ve hatiye dalqandin û girêdan. Li gorî wênê diyar dike, hunermend şopa bîranînên xwe dixe malikan û wan bi mîxekê li cihekê dalqandine ji bo ku wenda nebin. Xwezî ji me re bîranînên xwe bilêv bikirana.